Nêrîneke cuda li giringiya ziman. Daxistan payçû. Mirovan di dîrokê de li gorî taybetmendiyên dema xwe jaliyê çand û civakî ve anîne ziman jiyana xwe domandine. Jaliyê çanda heyberî ve her dem li gorî taybetmendiyên xwe. Rastiyek heye ku zimanê hemû deman xwedî giringiya sereke ye û di domandina watê û çanda heyberî de amûra sereke ye. Lê di demên cuda yên dîrokê de çanda heyberî bi awayên cuda reng û wateyên xwe didin der. Ev di navxwezayê de cudayî û taybetmendiyên xwe diparêze. Wekî mînak ji bo nêçîrvanan totem nîşaneyên hebûn û wateyî ne. Ji bo hozanan piranî cil û berg xwedî taybetmendiyên cuda, rengîn û wateyî ne. Giraniya hozanan bi cil û bergan tên nasîn. Ew awayên debara jiyanê jî diyar dikin. Dîsa ev awa nasnameya çand û civakê jî diyar dike. Di serdemên derîn de ev xweserî bi rengên baweriyên paganîk, bestgeh û avayîsaziyên li gorî wan dertên pêş û bandora xwe li heyama navîn jî dikin. Nasnameyên çandî û civakî piranî evin ku ber bi bajarvaniya heyama navîn ve jî diçe. Di heyama navîn de nasnameya sereke bawerî ye. Cudayî piranî wekî mezheb xwe di nav vê nasnameya sereke de dibînin. Ziman baweyeke xwezayî amûra ragihandinê ye. Ji vê wê de tir zêde li ber çavan nayê girtin. Bandora Erebiya ku gelên pêvek wateya wî nizanin, bes pîroz dibînin, mînaka serekeya vê rewşê ye. Yê giring zimanê serekeyê qesreyek ku ew jî bandora xwe li netewe dewletan dike. Hewla sanayiyê yer sedsala nonzdemîn pêve ji nîveka duyemîn a sedsala bîstî pêve jî hewla heyama teknolojî û fezayê hemû ev taybetmendiyên çanda heyberî ji holê rakirin. Ji vana hinek bi dinya global re ket ber çarxên endûstriya têkel û ji xwe bawer ji holê rabûn. Hinek jî wekî ku hat serê gelê Kurd jaliyê netewe dewletan ve bi şerên qirêj û planên bi vî awayî pêkhatin. Netewe dewletan gel, bawerî û hindikayiyên dibin bandora xwe de bi vî awayî têkbirin. Pergala emperyal a sereke jî bi demê re netewe dewlet çêbirin û ew ber bi holdîngên fermî û hiqûqî ve veguhertin. Ji ber van sedeman çanda heyberî ew cihêtî û cudayiyên dîrokî ku gelan, rengan, bawerî û çandan pê xwe didan jiyandin ji holê rabûn. Îro ji cil û bergan bigire heta avayîsaziyan ji xwarin û vexwarinê heta awayê jiyanê hemû dinya ber bi yekrengiyê ve diçin. Li ev yekrengî bi awayê erênîna bi awayê neyînî pêk tê. Di roja me de yek tiştekî dibîne ku cudahî, taybetmendî, reng û dengên gelan bide jiyîn, ew ji ziman e. Giringiya ziman îro ji bo hemû gelan xwe dide der û ji bo netewe dewletan jî wisa ye. Lê ji bo gelên wekî gelê Kurd ku îro xwedî sazî û dezgehên neteweyî nînin, ev giringî di wateya man û nemanê de ye. Ev giringî di wateya man û nemanê de ye. Di roja me de ku hemû alavên çanda heyberî ji ciyekî ve li hemû dinyayê tên belavkirin, ziman hêmana sereke ya xwejiyandina gel, reng û dengên cuda ye. Baweriyên ku wateyên xwe ji destan e nikarin vê pêşwazî bikin. Ji xwe taybetmendiyên sereke yên pişaftinê ne ku hîna ji heyama navîn mane. Dibe ku sibê mirovayî yan jî civak xwe bi awayên cuda binasînin. Ev pirsgirêka mirovayiyê ye û bi rêveçûna mirovayiyê ve girêdayî ye. Li îro ziman li hemberî mirinê jiyan e. Ji bo gelekî din ji bo giringiyekê be, ji bo gelê Kurd xwedî hezar giringî ye. Ji bilî zimanê Kurdî îro tişteke ku Kurd hebûna xwe pê biparêzin nemaye. Di serî de şîn û şahî, taybetmendiyên çanda heyberiya gelê Kurd li dinyayî sereke ye. Li civaka Kurd bi tenê vana dimeriyetê de dijî û li ser wate, dîrok û felsefeya wan têr nasekine. Ku wiha bidome dê gêjbîniyek xwe bide der. û xetere heye ku piştî qirneyek du qirneyên din ev jî dimeriyetê de jî ji holê rabin. Bi tenê yek çekeke gelê Kurd maye ku hebûna xwe bide jiyîn. Zimanê Kurdî. Wekî nexşeyek li ber mirinê ku yek dermanekî dikare wî vegerîne jiyanê. Ew ji zimanê Kurdî ye. Civaka Kurd divê ku li servana hûr û kur bifikire. Mîtolojiya qewmê ad heye. Xwedî li exlaqê xwe dernayê û ji hêla xwedayê ve ji holê tê rakirin. û ji hêla xwedê ve ji holê tê rakirin. Mîtolojî wisa ye. Lê divê ku gelê Kurd vê baş bizanibe ku bingeha exlaq jî ziman e. Mirov an ji civaka ku xwedî li zimanê xwe derneyê nikare xwedî li ti tiştekî xwe derkeve. Ew dê xwe bi xwe ji holê bi der rakirin. Îro dayîk û bavên Kurd ku bi zarokên xwe re bi Kurdî napeyvin û Kurdî hînê wan nakin, li hemberî hemû pîvanên kurdewar ên bi hezaran salî bi berdêlên bêhempa hatin afirandin. Îro û pêşerojê şermî û sucdarin.
yek çekeke me ya Kurdan maye ku em xwe wekî gel bidin jîn. Ziman bi xîretê, bi zanînê, bi hewldanan dikare were jiyandin. Ev berpirsyariya her kesayê te Kurd e bi xîret, xwedî zanîn û exlaqe. Îro ji bo nîşandana vana ji bo hemû deman zêdetir derfet hene. Ji bo bikaranîna van derfetan xîret divê, zanîn divê, exlaq divê û vegera xwe ya li ser rewşa xwe ya xwezayî divê. Divê em bi Kurdî bifikirin, bi Kurdî hîs bikin, bi Kurdî bipeyivin, bi Kurdî bixwînin û bi Kurdî binivîsin. Ji bo ku ev çiya, ev dar û ber, ev ax, ev welat, ev çand, ev dîrok, bênav û nîşan, sêwî û bêxwedî nemînin.